Xerîba bû birayê min serê çend salan e. Belê min niviştiye mela lê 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 nabim razî Wax la la nabim razî Li ser barê hemî kulan û derdan ew nizanim ka tu ser min giranî yan binazî Ax dê wer were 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 Ax dê wer were dê wer were dê wer were dê wer were Ax dê were lê lê heylo koylo lo. Keçkê devan weznek bê bextem Lê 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 nebe nazeyem Wax la la nebe nazeyem Bawer bike min pê xweş e. Wez bim zava lê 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 li ba te razeyim Wax lê lê li ba te razeyim Belê çi bikem şirîna min ê bextê min reş e li vê dinyayê Xwedê wez feqîr im. Wele min e mal û milkê dinyayê heye lê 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 te pê bixwazeyim Wax lê lê te pê bixwazeyim Ne bê bextim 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 Wax şirîna min e lê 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 tu nazdarî lê lê lê. Deng û dilê we sax bît her bijî û sedcarî. Temaşevanên hêja û hevalên berkeftî hûn xêr hatine nav bernama me ya ciwan di berkeftî de. Îro jî em ser malpera xwe hakertantim.com e bajarê xwe didine nas kirin. Îro jî rojê zivistanê ne. Em li bajarê xwe ne, em li merkezê ne, em dev mêvanê gelek berkeftî ne. Em mêvanê Mamosta Loqman e, Loqman Tetik. Ew bernama me de ye, em mala we dane, em li mêvanê hûn, ew cem me ye. Ser de me got ser de ew stranekê me de dest avêtî, xwedî stranekê gelek berkeftî bû lawiko de ve her sê hevalê jî gelek berkeftî xwend. Mamoste Loqman salana Culemêrgê nav dihata bî, nav civaka bî, dengê xwe yê berkeftî ve, rengê rûbayê xwe yê qedîm ve, dengê xwe yê xweş ve pêşkeşvaniyê dike bo dehwata, bo hindek dehwata. Tembûrvanê me bo yê mamoste Mehmûd e, Mehmûd Duman nav dihata tembûrvanê te dike. Dengbêjî ew jî dengbêjekê berkeftî ye, hindek cara strana jî dibêjît. Belê ew ka heta nav civakê hindek cara ne her strana dibêjît, dê bo me vê gavê jî dê her bo me bibêjît. Hêdî hêdî em va hevala nas in, ser de mamoste tu çawa yî? Gelek memnûn, spasîya we dikim, bi xêr hatin ser çavan. Ê wela gelek spas. Em gelek pêxweş bûn, hîn hatin bine mêvanê me îşev. Gelek spas mamoste. Mamoste me got tu bi salan Culemêrgê nav dihata û şahiya da bi gelek mamostekî berkeftî. Em ê gelek behsa we kin, em ê gelek behsa jiyana te kin. Ev hevalê te pişta te digirin, bin ekîba te ne, bin dengê te ne. Tu çê biçek vanê ji me daye nasînê. Hevalê me çê me daye nasînê. Hevalê Mehmet karê wî zaten ser orkê piyanîst e. Ez zanim. Îbrahîm jî dîsa kurma min e ew jî qavalê lê dide. Ez şêm bêjim her duk jî ser sanata xwe mirovêt qenc in berkeftî ne heval hin jî xêr hatina bernama. Ey wala ser serê min. Mamoste tu çê biçek behsê jiyana xwe bi me bikey. Loqman Tetik kî ye nav dahatu şahiya de kengî kete nav dahatu şahiya de kî salê dil da vê sanetê? Ez wisa bêjim ez eslê xwe Fadisî me bes bapîrê bavê min hatiye Guzereş em di Guzereş de ji dayik bûyne heta dema Dibêjin îlkoxolê. Me li gundê xilas kir. Heta deha danzdeh saliyê piştî hingê em jiyana me 88ê were em Culemêrgê de merkezê de dimînîn. Piştî ez hatîme Culemêrgê ji 88ê heta vê gavê em nav karê muzîkê de ne. Bi rastî wextê em hatine vêrê serî de me halqekî me dest pê kir. Qursê temburê, qursê dengê, qursê folklorîk. Heta deha 12 salan jiyana me wisa gorî bû elimantinê û ji eve nêzîk 20 salê jor ve jî karê me ev şole yanî ev muzîkê ye. Ser dawetan de jiyana xwe pê derbas dikeyn û wekî dî jî evî karî ku tirkî dibêjin em hejîkirinê em vê şolê dikin. Belê yanî hem şolekî xweş e, zewq e hem jî em dîroka bav û bapîrê xwe îşala ji bîr nakeyn. Stranê wan gotî hindî em bişên em wan dîsa holê de digrîn û niyeta me jî ew e ku ev kultura me berze nebîtin û yê dû me re jî bihên. Em dîsa hez dikin ku em vê çand û hunerê bideyne wan jî ew jî biş me bigirin. Me jî bi xweşendeyî diyê digirtîn. Em spasiya mamostê xwe dikin yê di berî me û yê çûyne rehma Xwedê Xwedê rehma xwe lê ke. Ewan gela tişt bo me hêlaye. Îşala em jî dê bûşin dikeve ve destê dû me re. Em jî îşala dê bi wan hindî me bêşin em ê tiştê xwe ji bo wan pêlîn. Xwedê mamoste ez te pîroz dikim. Tu gelek çand tu gelek reng û rûbarê xwe vebî dengê xwe vebî çanda xwe diparêzî. Ji biçikayê heta vê gavê te got te her dil biçikahê te dil da bişole. Min kîre eve dit min kîre eve fam kir repertuara te da. Stranên gelek kevn jî tê de hene, stranên gelek berê jî tê de hene. Tu van yê têrîxiya ber nav ser axê. Ev kêm in, dîsa ev hindî di vê de hene, belkî ser hezar stranan de di vê de hene. Min eve repertuarê fehm kir, di heva me strana jî bê jî gel hevalê dixwe. Îşala hindî em bişên ya ji destê me hate em ê bikin. Ez hez dikim hûn van me stranê bêjin, mamoste tu li vê gavê van çi stranê bêjî? Vê dorê strana Zozanê Xezekiyan heye, wadê tire Mendêniyê Zozana wan e. Ha, dûr e, dûr e. Dûr e, bes ev strana her herêma me jî hatiye gotinê. Belkî hindey cihan gotinê tu cuda bin bes stran eynî ye. Yanî Cihê hatinê ferq nake, bilê gotinê tu çê bin cuda bin. Yanî stran Nava Rukayê ya Zozanê Xezekiyan, Mendêniyê Zozana wan e. Ser navê wê jî hatiye. Belê. Mendêniyê dargihişke Girgodo. Deng û dilê we sax bît her bijî. Mamosta me gotê piçek behsê jiyana te, piçek te dana nasîne. Dengê te dengê qedîm e, tu dengê xwe pêş dikevî. Ez zanim tu gel mamosta Mehmûd Mehmûd Duman çûye nav piyasê çûne nav dihata. Tiştekî bala me hemiye kêşiya Culemêrgî ye. Ew ekîba grûbeke ya sazê hin gelek emir dirêj man. Sedema ew çi ye? Yê di vê piyasê de eyn emir dirêj man hin bûn. Ev bo çi bû? Xêr bû. Ev tişte yanî çi qeder em karê ji çand û hunera xwe bikin wekî dî jî dîsa jiyana me jî ser vê derebaz dikin. Se ji ber hindê jî nav beyna me de çi tu xeletî neçêbûye em pê nehesiyene. Înşallah ji ev rûyê ve jî naçêbî. Zaten ev e 20 û tiştek salekî em digerêk. Ji vê saetê wê ve ema em jêk ve bibîn em bi xwe bi xwe şermê dibînîn. Bes nav beyna me de heta vê gavê dilmanî nexweşî neçêbûye. Em her wekî yanî çi birajên de digerêk nemayne. Înşallah heta dawiyê em ê li gerek bîn. Înşallah înşallah piştî vê jî piştî va 20 sala jî dê 20 sal jî çi bayeke. Bûn nesîb qismet xwedê xwedê heta kê betin. Erê wallah. Hindê em bijîn em ê karê xizmeta hunera xwe de bîn ya çand û hunerê de bîn hindê ku em bijîn em înşallah dê pêş ve bibein ya me pê çêbû ya neçêbû jî çi destê me nayêtin qusiyên me hebin jî em lêborîna xwe dixwazin bo çend temaşevanê dixwe û mamostê dixwe û Bo hemî kes û karan silav û rêz bo hemiyan. Ey wela gelek spas. Ez dê çim yarê dî te nabînim. Ez dê çim yarê dî te nabînim. Çi carûn kaş çavê delal nabarînim. Belê tu ya min î û ez çi bikem çi bi destê min î ne yar. Axlê çi bi destê min î ne yar. Ez te ji bîr nakim delalê, ez te ji bîr nakim. Heta rojê ji emrêm hebî û ez te ji bîr nakim. Ez te ji bîr nakim delalê, û ez te ji bîr nakim. Heta rojê ji emrêm hebî, ez te ji bîr nakim. Soza min da te delalê, û ez xirab nakim. Soza min da te çavreşê, û ez xirab nakim. Çi ji te re bêjim delalê, tu li min xweş nabî. Çi ji te re bêjim çareşê, tu li min xweş nabî. Agirê cehnemê li min xweş e, gel tu li min rabî. Agirê cehnemê li min xweş e, gel tu li min rabî. Mirin xweştir e delalê, tu ji yek dirabî. Mirin xweştir e çareşê. Deng û dilê we sax bît her bijî. Xuda mamoste ez gelek spasdar im ji bo te û hevalê te heta vê gavê te ez keyfxweş înan dimem heta vê gavê te ez û hevalê xwe û temaşevanê xwe. Belê ez ê vê gavê ez ê tiştekê ji hewa xwazim. Herêma Tiyarê, qeza Çelê, dewle çandeke dewlemend li Rexê heye. Tu jî xwe tu jî biçekî wê çandê re parêz wê çandê jî tu parêz ez jî dibînim. Ez ê stranekê ji hewa xwazim bo wê çandê biçît. Yanî ji wê çandê hatiye nav vê bernameyê. Hindê şên bo me stranekê we bêjin ji wê çandê hatiye vêrê hindê me çi stranê bêjin? Belê tu mêvanê xwe bi xêr hatine ser çavan em jî gelek Eyvallah gelek spas. Hatina we keyfxweş bûne. Wextê wekî te gotî ew herêma em ku ji hatîn gelek gelek stranê wê hene û zêde zêde yanî em belkî vê gavê hezarê êkî an du em şên bêjin an ne. Vê gavê dûrê de strana Edlayê heye. Ew jî ji wê çandê tê. Ya wê çandê ye wê herêmê ye. Înşallah em ê pê kar bînîn. Xuda ez zanim hindek bêkarî nake ev ye. sax bît her bijî û her bijî. Zor spas gelek. Eyvallah ser serê min. Xwedê mamoste ez te pîroz dikem. Ji ber çi ez te û hevalê te pîroz dikem bo vê stranê ez te cuda jî pîroz dikem tu dîroka me ya berî ho kevnare tu ho bi xwedan derkevî ho parêzî bo me hemiya eve eve derekê mezin e eve bo me dewlemendiyeke bo me hemiya ye tu xwedan derkevî ez gel keyfxweş dibim temaşevanên me gel keyfxweş dibin tu çiya nav dehata bajarê me gel keyfxweş dibît ez bi hendê qet axiftina nekeme nav re hin şiyên bo me stranekî jî bêjim. Bê axiftin nabî tenê. Hat bêjî. Mamoste. Eke axiftin nabî zaten. Ez heme, ez heme axiftinekî keme te. Te min dila. Proje tê nû bo pêşe rojê hene an ne tu çi albûma strana diçekî an ne? Wala rastî albûma me pêşiya nexweşiyê de me hazirî kir bo min û hevalê Mehmûd. Me hazir kir û hemî tiştê xilas bûye bes xwendinayê mabû. Me jî got îro ne sobê du sobe roja êdî heybe êdî me heydî. Ev e gele sal çûn. Ema înşallah em ê xilas bikin. Dîsa çend helbestên min bi xwe hene ser Culemêrgê, ser Zozanên me. Ez bi xwe gava betal mînin nivîsim. Ca xweş bin nexweş bin ez nizanim. Nîvek jî vê gavê berzan em bes dem min hene. Min neyne pêş pêşiya min. Ana ez ê wê şexwaz mamoste. Ez çima dev gelek hunermend dibêjim ez stran hene tu çê bû me strana xwe yê Culemêrgê bêjî te gotiye ez heqê Culemêrgê min nivîsiye. Beriya deh roja heye min helbestê ser Culemêrg nivîsiye. Înşallah em ê bêjin. Înşallah em ê baş em ê bêjin. Em ê bêjin înşallah milet dê begev ketin. Begev neke jî silav û rêzên me dîsa bo miletê me hene. Söz min nivîsîne belê Gotinê dê min nivîsîne bes muzîk ez bawer im anonîm e gulê me. Zaten ev e ma min tenê yê gulê bi kesê gulê negotiye. Yekemîn em ê bêjin belkî. Ez gelek spasdar im ji bo te ji te ev stranê jî cayê yekemîn bo me got kerem ke. Culemêrg cihê mîran, cihê paşa wezîran, Buhar payîz xemilî, her wekî bû kabaran. Buhar payîz xemilî, her wekî bû kabaran. Culemêrg Culemêrgê, her dem bi nav û dengê. Dinya alem te dibînî, her dem bi şox û şengê. Dinya alem te dibînî, her dem bi şox û şengê. Çellê digo çar çella, Zozan xweş bîn ber çella, Çem û kanî boş bûyne, Wextê û bêrî û mêrgella. Çem û kanî coş bûyne, Wextê bêrî û mêrgella. Cille mêrg cille mêrgê, Her dem bi şoq û şengê. Dinya alem te dibînî, Her gav bi nav û dengê. Dinya alem te dibînî, Her dem bi şoq û şengê. Çiyayê Simbî bilind e, berda bajêr û gund e. Yara min şema moke, wekî şemal û find e. Dosta min şema moke, wekî şemal û find e. Culemêrg culemêrgê, her dem bi nav û dengê. Dinya alem te dibînî, her dem bi şox û şengê. Dinya alem te dibînî, her dem bi şox û şengê. Helêlê xwe zozan e, çem û kanî navdan e, Berçelan miqabil e, seyrangeha dilan e. Berçelan miqabil e, seyrangeha dilan e. alem tedbîrî her dem şox û şengê. Deşta xane dikanî lewan Avjê ditina dama gulewan Lê deşta xane dikanî lewan Avjê ditina dama gulewan Yek jê ya min e yek ya yarê wan Yek jê ya min e yek ya yarê wan Eman û eman, eman û eman, eman û eman, gemyan û gemyan. Gera şîne av tê de xwarê, şevan û bêriya bes bire bêrê. Gera şîne av tê de xwarê, şevan û bêriya bes bire bêrê. Wez dê dixwazim danê bixwarê, dijmin zilebe bejin ziravê. Eman û eman, eman û eman, eman û eman, gemyan û gemyan. Deng û dilê te sax bît gel hevalê te. Spas. Me got em ê kê bêjin bes me kirine du vê neqlê me Min a- xêra xwe bike. Min ha ji hev û Culemêrgê û eman eman Xwedê mamoste. Ev jî helbesta min e dîsa. Ew jî ya te ye? Belê. Xwedê mamoste ez her duka jî ser her du helbesta jî te pîroz dikim. Bo çi? Pîroz kirin. Em cayeke min behsê behsê Culemêrgê de baxivin. Hekû te ev strane gotî Culemêrg tê de beş çavê me yan te gotî cihê mîran e, paşa û wezîran e, te çelê berçelan kir, çarçelan, te Helêlê û simbî. Simbî û helêlê tê de çend Culemêrg vê gavê tê de ber çavê me. Eman eman jî ew jî eynî stranekî ji Ew tê jî bû. deşta xanê Deşta xanê. gera şîn. Yani ez şêm bêjim hekû mirov guhdariya bi her du stranan dike ji demê tê te pêş çavê mirov bin. Bi hende ez her du kayî ji te pîroz dikem. Ez spasdar im ji bo heva hevala jî gelek gelek astekî xweş bûne destekî bo te. Mamoste ez gelek kêfxweş im mêhvandariya te ve û vê dorê te wek stranê bêjîm. Vê dorê banê mizgeftê. Ve banê mizgeftê. Me di sê bername got. Berê ez an tama gotina te de cuda bît. Berê mizgeftê di gundan hemî banê wan av bûn. Gelek îza vêra dibirin. Vêca wextê çêkirîn elbette gotin pêra çêkirîn ez strana ser çêkê. Îşala di gelek xweş bîtin. Ez dibêjim îşala çunke ez zan tu her xweş dibêjî. Berê nake. Ev ne derdim. Berê mamoste kerem ke. Kerem ke fermo. Ey balem. mayo Min yar keyte min mala bavê mayo Min yar keyte min rebenê mala bavê mayo. Eyvanê mizgeftê karî teşkestiyê Vanê qurbanê rebenê karî teşkestiyê Sîngeya kameyen hela qeybestiyê Sîngê dosta min rebenê hela qeybestiyê Min yar keyte veyê teşkest nexwestiyê Min yar keyte vê rebenê teşkest nexwestiyê. Eyvanê mizgeftê geryan û germeye Vanê qurbanê rebenê geryan û germeye Sîngê kameyen hela qeynermeye Sîngê dosta min rebenê hela qeynermeye Min yar keşte veyê mij bavê şermeye Min yar keşte vê rebenê mij bavê şermeye. Wellahî deng û dilê we sax bît. Mamoste Serdar tu piştîngî hevalê te car deha hemî ez pîroz dikim. Em ketine nav çanda xwe ya berê. Em niha jî em ê dibêjin. Stranên gelek xweş em guhdariyê dikin vê bernameyê bi hende ez hez dikim stranên xwe kêfxweştir ve bi vê bernameyê berdewam bikin. Vê dorê tu me çi kî stranê bêjî? Ez ê dîsa stranê bav û bapîran bêjim yê herêma me ya Rexê Çerê Geliyê Tiyarê. Strana Çinê heye. Strana Çinê. Ew jî stranê me xwe ye û ez zanim kevn e jî. Belê gelek kevn e. Tu jî xweş bêjî. Ka nasîb em dê bêjin êdî qirar ya miletê. Kerem ke kerem ke fermo. Wey Çinê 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 kiçina Çine Çinaroka. Reş reş ka dilê min kiçina Çine Çinaroka. Wey Çinê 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 kiçina Çine Çinaroka. Reş reş ka dilê min kiçina Çine Çinaroka. Kandiyerek mizgefti kiçina çine çinaroka. Mendiri pe kudreti kiçina çine çinaroka. Bu hevrani daveti kiçina çine çinaroka. Vay çinev çinev çene kiçina çine çinarokan. Reş reş kadillemene kiçina çine çinarokan. Hey. Çenê kişena çine çinarokan. Reş reş kadile menê kişena çine çinarokan. Çinev çinev çenê kişena çine çinarokan. Reş reş kadile menê kişena çine çinarokan. Mamosta deng û dilê te sax bît. Wellahî hema hema bi me yek tîjî bêje gelo ya xwedê ez. Hema yê terkî tu bixwaze ne yekî ez diham bo te bêjim. Ez zanim vê repertuarê heta sihayê em ê vê divê em cumahê vê bernameyê bînin. Tu lê vê seferî bi me çi bêjî? Em ê strana dîsa ya bav û bapîran bêjin ez a serê mêrgê û. Gelo ku mirov çanda xwe dibêjî xweş e ya. Gele xweş e. Yê bav û bapîran bêjî. Tiştê berê têne bîra mirov ê wextê mirov biçikatî, zozanan. Ku mirov şitî ku mirov şitî te dev parêzî tu wê çandê ew xweştir e ku ser navê min. Elbete cihê mirovî dîtî û ev tişte lê zanîn wextê mirov van strana dibêjit ew cih têne bîra mirovî. Belê walla em qet dirêj nakin. Em ê piçek tij nav wê çandê ve hêj dûr û kûr çin. İnşallah. Tu me kî stranê bêjî gev vê Ez a serê mêrgê û yare tinî di kulîlkan. Xwedê hema fermo kerem ken Kerem ken mamoste. Weza serê mêrgê û yare çinî kulîlkan Dosteta serê mêrgê û yare çinî kulîlkan Bere meşûr el hevkê û ma bey ma bey morîkan Bere meşûr el hevkê û ma bey ma bey morîkan Wezê da yarê ramîsem bin ez tu yê şirîkan Wezê da yarê ramîsem bin ez tu yê şirîkan. Wezo serê mêrgê wo yare çinî giyayî Dosteta serê mêrgê wo yare çinî giyayî Bere beşûrel hevkê wo mabey mabey merdavî Bere beşûrel hevkê wo mabey mabey merdavî Wez da yarê ramîsem bin ez tu yê melavî Wez da yarê ramîsem bin ez tu yê melavî. Wezo serê mêrgê wo yare çinî talala Dosteta serê mêrgê wo yare çinî talala Bere beşûrel hevkê wo mabey mabey xirxala Bere beşûrel hevkê wo mabey mabey xirxala Wez da yarê ramûsem bin ez tu yê hevala Wez da canê ramûsem bin ez tu yê hevala. Mamosta deng û dile sax bî ser de du hevalek te gelek spas ser serê min hevalên hewa her duka ez pîroz dikim ez spasdarim ji bo hewa jî hin her du sanata xwe gelek sanateke berkeft dikin hin hawa erdeke mezin jî dikin hin her min serfiraz in em vê tilya xwe bidan me erdeke tamam şevanê hêja hevalê Mehmet me me nav bera qeyda da digot hindek cara dengê orqê zêde dibît hindek cara kêm dibît Me pisyar kir me zanî orqê ye eve jî ne hûn eve ne Mehmet e hunerê Mehmet ne ev vê bernameyê de bûn îşallah bernameyê pêvetir em ê hevalê Mehmet sanata wî yê en gelekî en mezin em ê wê gavê bînin eve yanî nebêjin Mehmet hinde zanît Mehmet hêj pitir zanît ev pirsgirêka orqê bû ez gelek spas derim ji bo hewe jî hewe her duka jî tu çend orqê hebû hebît jî tu serfiraziya xwe ve te. Tu boya mêvanê me, hevalên hêja em gelek spas te dikim. Mamoste dûmahiyê ve bo temaşevanê me û guhdarê te em. Tu dê çi bibêjî? Belê ez spasiya te û hevalê te dikim. Hûn bi xêr hatine ser çavan îşev me bûne mêvan em gelek hewa kêfxweş bûn. Ev ê cara yekemîn e ez înşallah ez hez dikim nebîte carek bibîte gelek car. Înşallah wextekê xweş me gelek borand. Her wekî hemî bernaman dîsa belkî kêmasiyên me jî hebin em lêborîna xwe dixwazîn. Dîsa em ê çîne ser gotinê di bav û bapîrê xwe, stranê di berê, werine rayê, werine rayê, şîv benanî werine rayê. Piştî em xatirxwastin xwe tê me bi wê stranê bêjin wan e. Em ê vê bêjin û O zaman baş e. Wextê me herê de me yek duwe dî jî deyne evdî. E e em stran em xatirxweş temaşevan dixwazin. Heva têja temaşevanê di ber keftî ez gelek spasdar im ji bo hewa ji heta vê deqe hewa ez temaşe kirim û ez gelek spasdar im ji bo vê civatê jî ez guhdar kirim. Serê de mamoste Loqman Loqman Tetîk ez kirime mêvanê xwe ew cem me bû ew mêvana bernama me bû em mal mala em mêvana ew bûn. Heta vê deqe hewa em temaşe kirin heta bernamekî xweştir heta mirovet xweştir gel me bin mînin xêr xweşî dem baş. Fermo mamoste. Kerem ke mamoste.